Salane digel werzê baran barînê û lehiyan, hejmareka zor ji malên hawelatiyan zerar û ziyanê dibînin ji ber nerêkûpêkiya avrêj û solînên bajêrê Zaxo. Xwediyên wan mala eve çar sal e çaverê qerebûkirinê ne, lê qaymiqamî neqerebûkirina wan hawelatiyan vedigerînit ji bo qeyrana darayî û dibêjit salane zêdetirî ji 150 malan dikevine ber lehî û baranan. Li Zaxo wekû her devereka dî ku li Kurdistanê em bêjîn gelek mal gelek mal wekû feyazana çêbû baranê xwe xweş têt û ew berî du roja ji ku hemiya dît ku li Zaxo bi taybetî gelek baran barî û taxê ku ketîne ber wekû salê berî nûke jî gelek ji wana her dîsa heta nûke jî pitir ew male ne ji behra pitir ev ê zêde gavî berî nûke hatîn çêkirinê ji neçarî yanî di wextî de bixwe. Em bêjim par heta seda wê ve 150yeka jî ez wê agadar me lîsteyê parê kirî neke ne pitir bin yanî rastî berî salek bî ez çûme nav de bes wekû lijne ez xwe şexsî nav de nebîm bes ez wekû em dîf hewara gelek mala çûyîn ez heta nêzîkî 40-50 mala ez ê çûm gel yanî çûm nav de bes wekû lîsta çêkinê me lijnek dî çêkirî bû ew diyê û nînerê herêmdariyê jî her gel wan abî. Bajêrvaniyê didite diyar kirin ku piraniya wan malên dikevine ber lehî û baranan ew in yên ku bi zêdegavî hatine avakirin ku hejmara wan zêdetir e ji 1400an ger xwediyên wan bihêne qerebûkirin bi parçeka erdî dê baştir bît ku salane bi kujmekê pareyî bihêne qerebûkirin. Tu bê hesab kî ev qerebûyê bû deh sala tu bidiye van mala îhtîmale heqîqet ekê jê derkeve tu bidiye. Me cerdekê kirî teqrîben 1403 halet in eger dirist bêtin ew in ew ê tu dikevne ne bes ber celala dikevne ber celala dikevne ber cada ber xizmetguzarî ber keskatiyê. Dihête zanîn ku piraniya wan tax û gerekên bi zêdegavî hatine avakirin hejar nişîn in û ji neçarî û destkurtiya xwe avahiyên xwe li nav çal û berlêvên avrêjan durist kirîne û her sal digel destpêkirina werzê baranbarînê dikevine li ber baran û lehiyan û ziyan bi malên wan dikevît û ne ji wan cihan dihêne veguhastin û ne dihêne qerebokirin.